Rêveberiya Sotemeniyê ya Kantona Cezîrê Ciwan Mele Eyûb li gel me hazir e. Birêz Ciwan dema te xweş be, ji bona kê gilî û gazinên xelkê hûn çi dibêjin? Dibêjin 300 litir têra me nakit zivistanî de. Sê meh zivistan e, her mehek 100 litir gelekî hindik e. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin û çi gavê we di vî warî de heye? Roj baş temaşevanên Ronayî TV. Ji bo biryara mazota a zivistanî a 2025 biryar derket ji Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûrî emkan û derfet em bidin malbatê xwe her malbatek 300 litir bi fiyeta 1100 wereqî digiyê malbata. Eynî demê de li cem me hene ciyê olî, kenîse, camî, dibistan bi eynî fiyetê heft sentê Amerîkî 1100 lêreyên Sûrî digiyê malbata. Piştî êrîşa dewleta Tirk a dagirker di destpêka sala 2025 de li ciyê esasî ê neftê, ê petrolê, memelê gazê, mehetê karaba, ciyê avê rastî întaca wê pir kêm bû îsal. Li ana li cem me kemiyak ji mazotê a tedfîya me hazir kiriye a zivistanî. Em dest pê kiriye ji 15 heyvê de li Komîte me yê Cezîrê giştî her 19 komîte ana di kar û xebat de ne, di seferbeliyê de ne ji bo demek berî zivistanî van 300 litrê malbata bigihînin wan. Belê, sîstema belavkirinê wê çawa be? Ji me re vê bêj, piştre em ê vegerin ser mijara xwe yî rexnê gel. Sîstema mekanîzmeya belavkirinê îsal çawa ye? Sîstema belavkirinê bernamejekî elektronî çêbûyî ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Her malbatek bîtaqak wan elektronî heye, nav û reqemayê wetenî li ser e. Li ser vî esasî Kaxeta xwe a malbatê û her du hewiyê jin û zilam tînin, di riya komîn û meclisa re tînin Komîtê me yê Sotemeniyê ê bajarê Cezîrê giştî ser vî esasî tefîl dibe û karin herin bi rehet mazota xwe bibin. Par mazot pir kêm bû ya nuexî pişkî qirêj dihat. Îsal heta ana mazota me a pir baş e. Me li bajarê Cezîrê giştî wek depo kirî texzîn kiriye. Emana me dest bi belakirinê kiriye ji 15 heyva şad heta îro. Yanî dorî 5000 malbat giyayî wan heta ana di temamî Cezîrê de dor bîtaqê mufeal nêzî 12000 bîtaqe jî hatine fealandin karin eynî demê de bistînin. Belê, ew bîtaqeya elektronîk ku tu behsa wê dike û bi 5000 tê kirîn, ew ji bo salekê ye yan yanî salek biqede êdî dişewite yan ji bo gelek sala ye? Wek bîtaqe, bîtaqê par li cem milet in, bes tefîla wê. Tefîla wê 5000 din ji bo navê têkeve bernamic bi musteheqê vê malbatê karibin bistînin. Têra her salê dike bes her salê yanî tefîla wê 5000 e. Belê. Niha te behsa başbûna mazotê kir. Bi rastî jî gelek malbat hebûn hetanî gotin em nikarin van vê mazota han bi kar bînin ji bo sobê xwe diçûn mazota ji derve dikirîn yanî mazota hur dikirîn. Ji bo vê te got wê îsal mazot baş be. Çima par ne baş bû? Îsal çima baş e? Çi hatiye guhertin? Di par de ne min got destpêka salê de di zivistanê de heyva diha de pir êrîş çêbûn li cihê me yê petrolê ji Qamişlo heta nêzî Dêrikê. Mazota dihat ji milê Dêrê dihat Dêra Zorê. Petrola vir wir ne ne eynî yê. Tirê di nerî mazotek reş dihat qirêj bû. Ana me debo kiriyê di gaziyê Cezîrê giştî de mazot heyê têra malbata dike. Bes em dixwazin alîkariya komîn û meclisa werin serdana komîtê me yî sotemeniyê bikin ji bo karibin berî zivistanî malbat bigihên misteheqê xwe ji mazota a zivistanî her malbatek 300 litre. Wek par me hijmarê Cezîrê bela kiriyê li malbata 425 hezar malbat par giya wan mazot li îsal em bên wê her hijmar bêtir bibe koçberê me yî Şehba û Efrîn li vir in, koçber nîmey ê ê beravê hatin li vir. Di eynî demê de alanê destê rejîmê de li bajarê Hesekê û gundewarê wê, li bajarê Qamişlo û gundewarê wê yanî bi li gorî îhsaiyatê me 400 hezar malbatê de wê li me zêde bibe. Yanî par me 425 hezar malbat bela kiribû, îsal wê zêdeyî 500 hezar malbat be. Belê, bi rastî piştî te behsa vê yekê kir, êdî hêviya me ya zêdekirina mazotê ji bona kê milet em dikarin bêjin nema, ji ber gote got par 400 hezar malbat bû, îsal piştî ku koçber bûne xelkên me ya Efrînê û hatine kantona Cezîrê li me zêde bûne. Êdî em dikarin bêjin nema tê zêdekirin, yanî hêviya zêdekirinê nema? Yanî ji bo 300 litrê zêde bibe, biryala Bakur û Rojhilatê Sûrî îmkana destê derfetê destê rêveberiyê de halê hazir ev e. Em nizanin rewşa zivistanî çawa dibe. Yanî halê hazir 300 litre her malbatek em ê bidin. Birêz Ciwan, niha yanî ger em behsa koçbera bikin û em bêjin wela hatiye vir, mane miqdarek ji mazotê dihate veqetandin û ji ware dihate rêkirin. Her çiqasî dorpêç hebû lê digiha Şehba û miletê Efrînê. Niha yanî em nikarin bêjin wele wê li ser pe'ra xelkê Cezîrê were kêmkirin. Lê tu dibêje biryar wisa ye rexneya gel nayê bicîkirin, nayê hildan ji bona kê rêveberiya giştî ya sotemeniyan. Na, me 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 nego no ji bo koçber hatine me kêm kirî. Me got derfetê destê rêveberiyê de her malbatekê 300 litrê dênê ji xwe eynî demê de koçberê Şehba û Efrîn em bê bê perê wan din, bê qîmet didin wan. Yanî her malbatek 300 litrê wan em didin wan bê pere. Wek alîkarî em didin wan koçberî. A, bê beramber hûn didin wan wek koçber. Lê îca ez behsa vê yekê dikim. Niha gelek kes dibêjin 300 litir hindik e. Weke rexneya gel Rêveberî heta kîjan astê dikare vê rexnê pêşwazî bike û li gorî wê tev bigere, zêde bike litra? Li gorî civînê me û meclisa û meclisê bajarê Cezîrê û meclisê tenfîzî rexnê gel giyabûn me jî 300 litir hindik e. Me rexnê wan rakiriye Rêveberiya Giştî Bakur Rojhilatê Sûrî li gorî derfetê wan çi îmkan hebe zêde bike, zêdekirina wê ne destê Cezîrê de ye, zêdekirina yê ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî giştî. Belê, di dawiyê de tu dixwaze tiştekî bêje ku me pirsa wê ji bîr kiribe? Ji bo mazota a zivistanî 2025 em pêvînê yanî hemû meclis û komîn û miletê me têkevin tevgerê wek seferbelîkê di demek nêz de bigihînin mazotê xwe. Leno par em diçûn malbata heyva şeşa di wek ana digo zû em ê çi bikin ji hana ji mazotê heta zivistanî li tişmê yanî li karê din xerc dikirin li zîraeta xwe ya li erebê xwe tiştê xwe zê yanî em dixwazin berî zivistan were bigihê milet malbat her malbatê me 300 litrê wan bigihê wan alîkarina meclisa lazim e alîkara komînê lazim e alîkara civatê giştî lazim e bi komîtê me yî sotemeniyê re ji bo ev miletê me bigihê vê musteheqê xwe ji mazota zivistanê. Belê Rêveberiya Sotemeniyê ya Kantona Cezîrê Ciwan Mele Eyûb gelekî spas got tevlî bernameya me bû mala te ava got ev agahî bi me re parve kirin.